Den baş es erikame û evcî kanara min e cepam bi Kurdî. Îro ez dixwazim ji we re bibêjim min çawa wêje û edebiyata Kurdî nas kir. Çend roman nivîsîna bi zimanê Japonî li ser Kurdan û Kurdistanê hene li vê re, a herî kevin nivîsandeya bi navê Gurek Kurd, Kurdî şifrawan. Nivîskara ve romane li Îrak mayî bû ji bo kara xwe di dora salê 1969 heta 1971. Lê piştî ku ew vedigerê Japon e, ev romane li ser zanîbûna xwe ya li we derê dinivîse. Roman planiya xwe li ser çîrokeka evînî ye di navberî xurtekî ji Japon û kiçekê aşirî Siryanî li bajarî Amedî li nêzîkî Duhokê li Herêma Kurdistan. Ev